Li Senterê Azadiyê nexweşiyên û niştegeriyên dilî, Roja Cîhaniya Nexweşiyên Dilî hatine saxvekirin. Nojdarên vê senterî xuya kirin ku jimara nexweşiyên dilî di zêdebûnê de ne û li şeş heyvên borî li sinûrê parêzgeha Duhokê 2040 niştegeriyên dilî hatine kirin û rêveberê senterê navbirî diyar kir ku beriya nûke dan emir zêdetir tûşî nexweşiyên dilî dibûn lê niha jimareka mezin ya gencan jî tûşî nexweşiyên dilî dibin. Tirsêka hûyê mirine iş êş dilî ne û bora pitir nesaxet me tûşî êşê dilî dibin emrê wan hêdî hêdî yê kêmtir lê têtin caran 70-80 salî wê ve tûşî van nesaxiye dibin bes nûke jimara geleka mezin ya genca ya tûşî vê vê derd êşê bîtin. Astara 1308 nesax bûyne. Şebeke û balon jî 666 nesax bûyne û kujmê wan jî hemiya dibîte 2040 nesax. Ji layê xwe ve welatî dene xuya kirin ku xemûkî û qehr û nexweşî egerê peydabûna vê nexweşiyê ne. Taybet li van du salên borî piştî van qeyrana jimareka mezin ya welatiyan tûşî celteyên dilî û mêşkî bûyne. Qeyranê ye. Hemî ji bê xwelî neyariyê ye, hemî ji bê xudaniyê ye, ji bê dermaniyê ye, nisaxiyê ye. Ev nexweşiyê me hemî ji bê qeyranê ne. Ev xwedê em ê emelî kirîm dilî me bê çêna bi dem xwe dermana bikirîn. Me em nisaxîn. Ecizî gelek û gelek tesîrê li mirovî dike. Dixwaz bo vê nisaxiyê bo vê êşa dilî. Xwedê tesîra xwe heye, em hemî zon tesîra xwe heye. Yani her nexweşiya ku bigihê mirov tesîrê ewil dilî dike. Bica Xwedê qeyran akîd mane bidem tehemelê bike. Yani wala qeyran tesîrê dike. Ew ew dijî pî Xwedê be. Gelek tesîra gandî alemi. Sebeb vişariye wala hatin. Belê. Belê. Hêviya Xwedê inşallah dê çarekê te kirin. Dihête zanîn û li goreyî gotinên nojdarên bispor û taybetmend hokarên peydabûna nexweşiyên dilî gelek in. Ji wan e, xemokî û acizî û vexwarina mey û kêşana cigara û nexweşiyên zikmakî û tembelî û tedûmahiyê. Lê ji ber qeyranên vê dawiyê ev nexweşiye li parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê di zêdebûnê de ye. Beyar Amedî, Badînan Sad, Duhok.